tevê bi destxistina rejîma Sûriyê ji hejmarek dever û parêzgehên ku beriyan ji destê wê ketîn, lê dorpêçkirina rejîmê li ser astê siyasî û aborî û civakî dihêle ku Sûriye bi giştî çend salan di paşmayên şer de bimîne ji ber ku karwana alîkariya Sûriye ji qûnexa piştî şer re xwe vekişand û ew yek ji ber buhabûna dubare avakirina Sûriye. Ev yek hat li gorî navenda siyasetên Rojhilata Navîn ya Amerîkî. Li gorî heman navendê ku rêjeya bêkariyê di nav ciwanan de li Sûriyê gihişt 78 ji sedê, serbarî têkçûna jêrxaneya gelek ji bajar û bajarokên Sûriyê. Rejîma Sûriyê bihabûna dubare bilindkirina aboriya Sûriyê eşkere kir ku bêhtirî 200 ta 400 milyar dolarên Amerîkî ye. Ew hejmara mezin hin aliyan dît ku mubaleğetê de heye. û rejîm dibêje ku ew pişta xwe bi Îran û Rûsyê û samanên Sûriyê girê dide da ku wan pereyan peyda bike. Nerazîbûna rejîmê bi daxwazkirina alîkariyê ji dewletên Ewropî derbarê dubare avakirinê metirsiyê li cem Rûsyê durust dike ku bi tena xwe nikare wê alîkariyê ji rejîma Sûriyê re bike. Alîgirên rejîmê nikarin bi tena xwe alîkariya rejîmê bikin û wîlayetên yekgirtî yên Amerîkî û Yekîtiya Ewropî li aliyek din mercê gihiştina çareseriya siyasî û destpêkirina çareseriyê dideyînin da ku alîkariyan pêşkêşî Sûriye bikin. Li gorî navenda Amerîkî ku dewletên kendavî wê alîkariya wê bi tenê pêşkêşkirina alîkariyê ji milyonê penaberan re be, tamî lîsiyên Îranî ji Sûriyê derkevin. Di nav wê qerebaliqa siyasî û aborî de bi tenê welatiyê Sûrî hewla xwe dike da ku çarenivîsekî ji jiyana xwe ya rojane re bibîne.